Zivistanên bajêrê Amêdiyê zor sar û dijwar in. Di vî seqaya saratî de berdewam bîr li xanên dilveker tête kirin ku dê kel keş û hewaya zivistanê biguncît. Stafê Badînan seredana mala Ebdilselam Mistefa kir ku xêzana Îbûdanê nîvro xwarina gulûlê ku xwarineka folklorî kurdî ye, amade kiriye. Ev xwarine li werzê zivistanê bara bitir dihête dirustkirin. Her di kevin de xelkê Amêdiyê navdar bûye bi dirustkirina xwarinên kurdewarî û yên tam û nav û dengiya xwarinên Amêdiyê li hemî deveran belav bûye û gulûl jî êk ji wan xwarine ye ku bi çendîn qonaxa û bi çendîn keresta dihête dirustkirin. Dayika Rênasî basê çiwaniya dirustkirina gulûlê diket herwesa basê wê yekê jî diket ku gencên niha hîç girîngiyekê bi xwarinên folklorî naden. Xwedê gilûlên mastî û birincî jî dê şû li cib qadorekê xwedê keyê ku neyo rûn bî neyo req bîtin û dê dawî dike kelîtin. Wextê kelî dê piçe tîr bîtin wextê tîr bû şinî dê xwelî ken. Belê. Amêdiyê marûf in çêkirina gilûlan. Xwedê çêdiken. Erê bi xwedê gelek hezê dike. Hindek jî ew ê divî zamanî nexwin. Hezê nakin gelek. Bes ê divê govê yê dikevin em hezê dikin. Ebdilselam zû û bi lez bo tamkirina gulûlê her zû dest bi wê xwarina bi tam kir. Ebdilselam dibêjît, Di kevin de giringiyeka baş bi xwarina kurdewarî dihate dan, belam niha hîç giringiyek bi van cûra xwarina nayête dan ji layê gencan ve. Her çend e gilûl bi hûroptirê zivistonê xweş e û zodekî xweş e jî bi xwedê sivik e bo xanê. Li Omîdê jî em gelek hejê dikeyn. Xelkek ji gelê bes ev cehilê nûken qewî hej hejê nakin. Heke me vê berê her hejê dikeyn û ev zodê dikevin hemî dixweş in. Teban kesê nexweşî bi xwe neviyoye. Li Omîdî meselan zodê dikevin gilûle û tirşke û Kêporye û îproxe û bo te bêjim girorêt moşin û hinda coro girorê bi tirşî jî lê nin û hema her destekê û geheştê bi xwedê texsîrî nekiriye. Omêdê jî û pêgûte bû zodî. Di keş û hewayekê sar de gulûlê germatiyeka dî da mala Ebdilselamî. Dêka Rênasî û Ebdilselam mifayên xwarina wê xwarinê yên kurdewarî baş dizanin. Û dixwazin ku gencên niha jî wek wan girîngiyê bi wan xwarinên kurdewariyên mifa bidin. Îsam Abdurehman, Baadînan, Amêdiyê.